Di kesayeta heval Sofî de tevayî şehîdên şoreşê em bi bîr tênin, bejna xwe li ber wan ditewînin û sozdariya xwe didin nîşandan ku em ê her tim li ser rêka wan bin. Xalê we di nîvî de mayî ku em pêk bênin, temam bikin. Armancê ku li ser dimeşiyan heta ku em wan armanca jî pêk neynin, wê ji bo me tebat tune be. Bi taybet di hizûra şehîdê weke Heval Sofî de bi rastî jî wate bi xwe têrî nake ku mero kar bêhne tiştî wî na îfade bike. Çunku kesayetê weke Heval Sofî dîrokê de şopekî xwe hêliştin. Di dîrokê de wek şoreşekî nav li ser xwe hêlişt. Gelek kesayet ji bo armancên mezin soz didin, tekoşîn dikin. Lê gelek ji wana di roteya normalbûnê de naderkevin. Lê hinek kesayet hene ku di nav wê şoreşê de dizîvirin şoreş. Heval Sofî yek ji wa kesê ku di nav şoreşê de zîvirî şoreş. Weke şervan, wek şoreşger, wek qumtan, wek heval, weke dost her potansiyalek te di kesayetê heval te de didît. Û di pêvajoya vê şoreşê de Heval Sofî bi rastî jî besmekê xwe danî. Heval Sofî di nav vê şoreşê de xwedî kedekî mezin bû. Çi di qada siyasî de, rêxistinî de û çi di qada xweparastinê de. Piştî ku şoreş di Rojava de dest pê kir, weke lawekî Rojava, lawekî Qamişlo biryar da ku werê xizmeta vê şoreşê bike û di navê pêşengê wê na de cihê xwe bigire. Di pêvajoya hatina wî ji Çiyayê Azad û tevlîbûna wî na ji xebatên şoreşa Rojava re salên ku çi di qada siyasî de be, çi di qada xweparastinê de be rengê xwe da nîşandan. Ji ber kesayetekî di nav xwe de gelek taybetmendî digirt. Kesayetekî ku di her alî de xwe pêş xistibû. Di alî siyasî de xwedî kûrbûnekî mezin bû ku karîbû baş bixwînê. Di wextê munasib de jî hem helwest diyar bike hem de jî biryar bide weke rêvebirîkî pispor û bi taybet jî di pêvajoyên şoreşan de bi rastî jî ew rêvebiriya pispor gerek e ku xwedî aqlekî stratejîk be, ku xwediyê zekayekî stratejîk be, di zeman û mekanê wê guncav de karibe helwest û biryara rast bide. Di pêvajoya ku di nav qada siyasî de cihê xwe digirt em şopîner bûn. Di wê qadê de bi taybet di avakirina meclisa de, di avakirina komînan de yanî di rêxistinkirina civakê de Karî pêşengîtîkê rast bidê kirin. Û tiştê bariz ku xwe dida pêş, hezkirina wî ji gel re û hezkirina gel jê re. Wiha hate naskirin. Rêvebirê ku teşbîhê gelê xwe dibe. Çimkî gelê xwe jiyan dikir. Armancê wî jiyan dikir, hestê wî jiyan dikir, kêfxweşî wî jiyan dikir. Êşê wî jiyan dikir, pê re dimeşiya. Mil milê gelê xwe bû. Ji bona wêna jî ew têkilî bi enerjiyekî gerdûnî navbêna wî û gel de hate çêkirin. Yê ku pê re kar jî dane meşandin. Ew rihê kolektîf ku hebû, ew rihê komînal yê ku hebû, ew rihê sosyalîst yê ku hebû hem bi xwe tevlî kar dibû hem tevlî kar dida kirin. Cihê ku ew lê bû motîvasyona karê serkeftî hebû. Baweriya karê serkeftî hebû. Hêviyên ku kêlî bi kêlî ber ve azadiyê em diçin, ber ve serkeftinê em diçin. Di her mirovekî derdorê wî nade te ev atmosfer te ditît. Heyecan, moral, bi zaroka re zarok, bi mezina re mezin. Hem de heval Sofî ji kesayetekî ku xwedî enerjiyekî pir aktîf bû. Yanî enerjiya gerdûnî bi rastî di kesayeta wî de kom bûbû. Ew qas nav hereketê de bû ku lebatekî mezin dikire nav derdorê xwe de jî. Zindî. Û kesayetekî ku karî bi zanestî tiştê gerek bigirê jî tiştê gerek bidê jî. Em em meyzênin jî heta roja merasîma wîna jî pêşwaziya gel jê re bi rastî jî serhildan bû. Pêşwazîkirina gel jê re întîfade bû. Pêşwazîkirina gel jê re ku te heta vê derê hatî bes em jî sozdar in ku em ê berdewam bikin. Tiştê ku me bi hevdu re soz da, tiştê ku me bi hevdu re jiyan kir wê her tim bi kêlî bi kêlî zindîbûna xwe yê biparêzê û em sozdar in. Her kêliyekî me hevdu re derbas kir, her gotinekî me ji hevdu re got, her sozekî me ji hevdu re da. Em ê wefadarê vê nabin. Û te evna pir pişînberî te evna didît. Çunku heval Sofî weke feylesûfekî bû. Dizanîbû çawa hêvî, bawerî yanî îmana şoreşê di insana de her tim zindî bihêlê. Û bawerîkî wisa pê re dida çêkirin. Ku ew kesê ku pê re kar kê jê re bêjê vê baş bizanibe. Em nasekinin. Çi zehmetî hebê, çi zorî hebê. Bi fedekariya bê sînor em ê bimeşin heta kêliya ku em bêjin êdî Van bigihîştin armancê. Lê ji wir û şûn ve jî em ê careke dî em ê şopîner bin ku em wê armancê biparêzin jî. Û di wê merasîmê de te li rûyê her kesî meyzet kir û te ew nadidît. Heval Sofî xwe kire kesayeta şoreşa ne tenê serdemî, şoreşa ku her tim zindî bimîne. Û gel bi rastî jî di qada dozdehê Adarê de bersiv da. Heval Sofî derbaskirina wî ji qada Qesedê re hate çêkirin ya xweparastin re di 2017 di pêvajoya ku di nav de kar û xebat da meşandin ku heta şehadeta xwe jî hê weke qumtanekî qesedî bû. Dereca weke dibêjê fermandariya giştî de. Heta kêliya ku li vir jî bû beriya ku biçê ziyaretê li Çiyayê Azad re Li her derê heval Sofî hebû. Çunku heval Sofî tenê ne fermandar bû. Heval bû. Weke fermandarekî jî karî bandoriya xwe bide çêkirin. Bi aqilê xwe yê parastî yê ku da parastin. Hem de bi rihê xwe yê ku tahir mayî. Ku karî her kesî himêz bike. Hezkirina xwe bike dilê her şervanekî de. Çunku bi şervan re bû. Pê re dimeşî, pê re dixwar, pê re vedixwar, pê re şer dikir, pê re parastin dikir, pê re bi ser diket. Ji bo wê heval Sofî her tim eserekî xweşik bû dilê her şervanekî de. Me bi taybet di pêvajoya we salan de me şerên mezin dane meşandin. Û salên ku tê de zehmetî jî hebûn bi rastî. Çi pêvajoya Efrîn be, çi pêvajoya Serêkaniyê be, Girê Spî be. Demên zor bûn. Û di wa kêliya de jî. Em nêzî heval bûn. Bi rastî jî ez tênim bîra xwe rixmê wa zehmetiya, israrê heval, baweriyê heval, kîn û qehra ku di hundirî wî de hebû ji bo tolhildanê. Di nav hevalan de ev dide avakirin. Dem ew dem e ku em bikaribin ji kûrahiya em tola xwe rakin. Û ev rihê tolhildanê di her qumtanekî, di her hevalekî de da çêkirin. Û ev digot, dibê me gavekî paş de tavêjê, lê amadekariya di gava pêş de em biçin. Em dikin. Û her kes vî rengî nêzîk dibû. Di wa kêliyan de her çiqasî êrîşê dijmin dijwar bû û dagirkerî kiribû armanc, lê atmosferê ku hevalê Sofî da çêkirin nav hêzê de, atmosferê ku her çendî dijmin bixwazî axa me dagir bike lê ew ê qet nikaribê mejiyê me dagir bike, ruhê me dagir bike, nefsa me dagir bike, xeyalê me dagir bike, armancê me dagir bike, azadiya me dagir bike. Ev atmosfer nav her kesî de dide avakirin û bi vê baweriyê Bi rastî va qumtanan, va şervanan yê ku bin serweriya wî nadebû, tekoşîn dane meşandin, şer dikirin û wextê ku diçûne şehadetê jî li pişt xwe meyze nedikirin. Çiku bawer bûn yê ku li pey wa dimeşin gelek in. Û ev bi xwe jî girêdayî atmosferê ku qumtan Sofî da nîşandan. Hezkirin enerjiyekî mezin dixwaze. Ji bo tu hez bike, tu ji welat hez bike, tu ji gel hez bike, tu ji mirov hez bike, tu ji jin hez bike. Hezkirina dilê heval Sofî de bi rastî têra vê kir. Ji bo navê Nacî her kes ji hevalê Sofî hez dike. Hevalê Sofî leqeb li ser xwe girt, însanê xweşik. Çimku her tiştê xwe de xweşik bû. Her kes berve xwe dikişand. Çimku hêzekî wî ya kişandinê ya cezbiya pir xurt hebû. Çimku tu li çi digeriyayî te li gel heval Sofî te didît. Û bi taybet jî hezkirin. Çimku girêdana însan bi însan re hezkirin çêdibe. Girêdana şervan qumtan re hezkirin çêdibe. Girêdana gel bi pêşeng re bi hezkirin çêdibe. Û di tibeya xwe de jî heval mirovekî hestiyar bû. Lê hestiyarbûna xwe de jî bi zanist bû. Zanîbû bikenê jî. Zanîbû qîr jî bike. Zanîbû bigirî jî. Zanîbû ku te bide hîskirin çi qasî ji te hez dike, çi qasî bi te bawer e. Çi qasî tu însanekî ku dikarê her tiştî bikê û tu serkeftî be. Di taybetmendiyê wîna de gelek kesa ji me, ez nabêjim tenê hevalê xort, hevalê jin jî bi rastî ji xwe re mînak dikird. Xwe pê re qeyas dikir. Ji xwe re mînak digirt. Weke mînakekî pêşeng ku ez jî gereke weke heval Sofî lê werim. Di nav şoreşan de kesên wisa pêwîst in ku bizîvirin pîvan, ku bizîvirin rêgez, ku bizîvirin felsefe, ku bizîvirin hebûn, ku bizîvirin xwebûn. Nexwe ne wilo bê zehmet e tu gelekî bi şoreşekî re bidî meşandin. Çimkî zehmetî û gelek in. Lê kesayetên weke va kesayetan yê ku dibine hêza ku gel tehfî şoreşê bidê û li pêşiya wî jî dimeşê. Kesê ku li pêşiya gelê xwe dimeşê. Heval Sofî zanî pêşengîtî bike. Çimku pêşengîtîkirin di şoreşekê weke vê şoreşê de bi rastî jî ne tenê kedekî mezin dixwaze, ne tenê fedekartikî mezin dixwaze, zanistîkî mezin jî dixwaze. Zanistiya heval Sofî. Zanistiyekî civakî bû. Ji bo civak pê re. Zimanê wî civakî bû. Fikrî wî civakî bû. Rihê wî civakî bû. Hestên wî civakî bûn. Çanda wî civakî bû. Û na jî mero dibînê ew qas bîranînê wî na hene. Ew qas bîranînê wî na hene bi her kesî re ne. Bi zarokekî re jî bîranînê wî na hene. Ku çawa bi wan re tê û distênê, çawa bi wan re dileyzê, çawa wana hemêz dikê. Bi dayikekî re jî bîranînê wî na hene, çawa lê guhdar dikê. Çawa destê wê maç dikê, çawa serê wê maç dikê, çawa jê re sozdariya xwe didê nîşandan ku ez ê lawê te yê salih bim. Û bavekî re jî ku vê baş bizanibe jê re dibêjê, Zarokê te dayî vê şoreşê ez hevalê wî me. Ez ê wefadarî wî nabim. Bi jinan re hevalê rast di wir de jî mohra xwe danî. Ji bo wê kî hevalê Sofî nas kirî? Kî hevalê Sofî dîtî ji dûr ve jî be bîranînekî hevalê Sofî li gel wî naheye. Basmekî xweşik ya hevalê Sofî li gel wî naheye. Zarokên şoreşa heqîqî gereke vî rengî heqîqî bin. Hevalê Sofî jî keseyata heqîqî me ro nav lêkê ne şaşe gornîr nabin. Ewî hevpeymana xwe bi heqîqetê re dabû çêkirin. Ewî hevpeymana xwe bi şoreşê re dabû çêkirin. Hevpeymana xwe bi gel re dabû çêkirin. Hevpeymana xwe bi hevaltî re dabû çêkirin. Hevpeymana xwe bi jin re dabû çêkirin. Ji bo navêna jî heval Sofî bû kesên ku pispor e di avakirina mirov de jî. Çunku her kêliya te bi heval re te jiyan kiriba yan de te ew şopandba tiştekî tu jê fêr dibûyî hebû. Çunku kesayetekî hevpeyman dabû çêkirin ku ez ê bi xwebûna xwe ez ê her kesî karibim temsîl bikim. Ji bo wê wextê te lê meyzan te digot ev ez im. Ji bo milîtanekî, ji bo şervanekî, ji bo qumtanekî, ji bo mirovekî ev na gelek gelekî girîng in. Kesayeta temamkirî jêr tê gotin. Kesayeta kamil jêr tê gotin. Û ev na hê jiyan dikir me jê re digot şehîd jî ketiye em layiq dibînin ku em jê re bêjin. Kesayeta kamil. Û kesayeta kamil me vî rengî fehm kir di kesayeta wî de ku kesayeta her tim nav guherandin û veguherandinê ku karibê xwe temam bike ji bo karibê erkê xwe pê rabe. Û bi rastî jî di heval de çanda pêkanîna erk pir li pêş bû. Ji bo wî erkê piçûk, ji bo wî erkê mezin tune bû. Ji bo wî ritbe tune bûn. Ji bo wî ew xwe dilnimz bû. Dilnimziyekî ku her kesî xwe pê re didît, her kesî xwe tê de didît, her kesî ji bo xwe mînak digirt, her kesî jê hez dikir. Yani ev jî ji bo şoreşgerekî taqetekî mezin e ku hez bike û bide hezkirin. Heval Sofî ev kir. Di pêvajoyên bi taybet şerê Efrîn de Heval Sofî bi rastî jî kêlî bi kêlî jiyan dikir. Tebat tune bû, razan tune bû. Her alî de nav mukesefbûnekî de bû. Hemû taqetê xwe kiribû dewrê de. Ez çawa karim gel biparêzim? Ez çawa karim dijmin red bikim? Ez çawa karibim herêmê biparêzim? Dibêjin ji kêliyê ji agir. Bi rastî heval Sofî kêliyên ji agir jiyan dikir ku em şahidê vê nane. Romê ku dijmin herêm dagir jî kir. Bes te di heval de. Ev hêvî, ev bawerî te didît ku ti ca wê neyê dagirkirin. Çimku sozdar bû. Em ê vê dagirkeriyê bi dawî bênin. Lebata wî di kîlê de çênedibû. Ku çawa derfeta biafirêne, rêya bibîne, stratejiyeta pêş bixe ku dawî li vê dagirkirinê bêne. Bi rastî di pêvajoya vê şoreşê de çi di qada siyasî de be ya rêxistinî, çi di qada xweparastin de be, heval Sofî bi fikrê xwe yê ku pala xwe dide çanda netewa demokratîk, rihê xwe yê enternasyonalîst, rihê xwe yê sosyalîst nîşaneyek bû. Û me didît yanê çawa dixwazê bi va pêkhateya re bidê jiyankirin. Çawa kar bê hevgirtinê nava de bidê çêkirin. Dibê însanekî kurd bû. Lê însanekî kurdê Qamişlo bû ku di nav çîrok û tekoşînên Qamişlo de mezin bûbû. Di nav mozaîka Qamişlo de mezin bûbû. Di nav wê çanda demokratîk ya Qamişlo de mezin bûbû. Çunku Qamişlo jî heme ji hemû pêkhateya kom dibe. Kurd, Ereb, Suryanî, Aşûrî, Ermenî, Çerkez yanî ji hemû pêkhate. Di zaroktiya xwe de bo çanda netewa demokratîk mezin bû û bi fikrê Rêbertiyê re daha kûr kûr kir, daha kûr bû û bi rastî jî karî temsîliyeta vê nasnamê jî bike. Ji bo wê te didît bi her pêkhateyê re te digot qe yek ji wan aye. Wek wa difikirî, wek wa hîs dikir, wek wa tesewur dikir. Bi çanda wa bi çanda wa parvekirin dikir. Di alî pêkhate de jî kesayetekî dihate hezkirin, kesayekî dihate pêbawerkirin, kesayetekî ku ji xwe didîtin û xwedî mîsyonekî mezin bû û bi rastî jî rol leyîst weke faktorekî erînî yekkirina pêkhateyên hundirê herêmê de. Bû kopriya ku ev pêkhate hemû anîne gel hevdu. Û ev na heqîqî bû di heval de. Çimku zanistiya wê ewqasî li pêş bû ku pala xwe nedida nasnamên yê qatil. Nîcatperestbûyîn, olperestîbûyîn û her wiha. Bi çandekî civakî ya netewa demokratîk jiyan dikir û dida jiyan kirin. Û ev jî di şoreşa Rojava de di pêşengiyê de teysandina wê da çêkirin. Ji bo wê xwedî kedekî mezin bû ku ev çand bi hêmanê xwe hate rûniştandin navê şoreşê de. Heval Sofî sozdar bû ku welatekî azad tê de xwebûna her pêkhateyê hebê, nasname her kesê azad be û hem tekoşîna vê nadikir, hem temsîliya vê nadikir û hem de jî israrlî bû. Ku dervê vê rê jî wê ti rê tune be ji bo gelê Sûrî ku karibe bi rastî jî van merhelên zehmet derbas bike û pergala ya civakbûyîna xwe bide avakirin. Heval Sofî weke mirovekî Sûrî hem bû rêvebir hem bû qumtan. Heval Sofî di şoreşê de mînakek e ku rê vedike ji azadiyê re, ji serxwebûnê re, ji xwebûnê re, ji wekheviyê re, ji edaletê re. Çunku kesayeta wî ya ku edalet nav xwe de digirt, dizanîbû çawa hevsengiya bidê çêkirin navê şoreşê de. Û bi va hevsengiya jî her şoreşê tehfê gavê pêş de bidê kirin. Çunku heqê her kesî dayê de. Ji bo wê jî ew nav jî ser xwe girt, Kesayeta Adil. Bi rastî mero çiqasî behsa heval Sofî bike yanî leqê heval Sofî ye. Ji bo wê jî em hemû jî weke şervanên Heval Sofî em xwe dibînin parçek ji heval Sofî. Dibê heval gihîşte asta şehadetê lê mesaj ji bo me ew e. Em ê berdewam bikin. Weke hevalên wî, weke şopînerê wî. Heqeta ku heval Sofî bû em ê wê heqetê nav xwe de bigirin. Em ê di hundirê xwe de biparêzin. Her alîkî wî xweşik û armanca me bê ku em kesayeta xwe de pêk bênin. Ji bo em jî layîq bibin û em jî bibin hevalê wî. Çimku em vê gelekî bawer in. Hevaltî ew e ku tu karibî mil bi milê hevdu re bimeşî. Ji bo em jî karibin mil bi milê heval Sofî re bimeşin. Weke kesayeta wî tekoşîna me wê tekoşîna gihîştandina wê astê bê. Me gelek kîliyên ji agir hevdu re jiyan kir. Lê ewî agirê em neşewitandin her tim ew agir bû ronahiyek ji me re. Çunku zehmetên şoreşê jî hebûn. Lê ew agir zîvirê ronahiyê bi fikr û rihê heval Sofî yê ku di wa kêliya de diteyisand. Em jî weke hevalê heval Sofî û rêya wî em ê tekoşîna xwe bilind bikin. Ji bo me tolhildan wê esas be. Mesajê me jî gotina me jî ev e. Bi saleya me di navê şoreşê de kar û xebat da meşandin. Bi hevaltiya xwe ya rast, bi hevaltiya xwe ya heqîqî. Bi vê em ê berdewam bikin ku em layiqê kesayetên weke heval Sofî derkevin. Tenê em wê dibêjin em ê berdewam bikin. Heta kîliya dawî çi pêwîst jî be em jê re amade ne û em ê wefadarê wa kîliyên ji agir bin bi heval Sofî re.